Bi helîkopter, seyên polîsî û peyade bo dema heşt rojan li dan emrekî geriyayne. Elî Salih dan emrekî 73 salî yê xelkê gundê Baroşka Se'dînî ye ku nêzîkî 25 kîlometran ji senterê Duhokê dûr e. Li roja duwê ya cejnê ji mala kiça xwe ya taxê Şêlê derketibû û bi teksiyekê hatibû gundê Babilû yê ser bi nahiya Zawîte û birayê wî got pitiriya cihên sinorê parêzgeha Duhokê ewan seh kiribûn. Çûn bo menteqa Zaxo heke gotî rêka ewa dîtirê rexê Sêmêlê wê menteqê û heta Tawkê û bo Tîfê û rexê tê dibûn Dikerê û ser dikeve tê dibû menteqa Beroşkê wê wê diyê ew maqe jî hemî me sehkî me şikşiwara jê dibînî me got belkî insana bête vara ewê dîtirê bit fikra wî bedil bibit. Lê geriyana wan heta heşt rojan ya berdewam bû. Paşan du gencan ku spêdê zûî qesta çiyayê kiribû da ku giyayên biharî bînin, li heman cihê lê bê ser û şîn bûyî hate dîtin. Bi zorî diaxivît û heşt roj in tiştek nexwariye. Nûke ez nexweşxana Azadiya Duhokê me. Ji roja duwê ya cejnê wate heta nûke ev e heşt roj e ew dan emre ku bi navê Elî Salih temenê wî 73 sal in. Li Berûşka Se'dînê roja yekê ya cejnê hatiye mala kiça xwe li Duhokê. Piştî hingê derketiye ji mal roja duwê û yê çûye gundê Babilû ku ser nahiya Zawîte ve çend kîlometre ji Duhokê dîr e. Nûke li xestê ye. Tu zanî ji gotî av cihê yanî çeko çal kend erdekî ba gotî min av ji bêrê vedixwe. Çalkê. Başe xwarin çawa bû? Xwedê xwarin nexwariye. Siheta te? Wele baş. Tu bi selamet înşallah. Elhamdülillah. Evîdan Emrî beriya deh salan baxçevanî li projeyên gundê Babilû kiriye. Heyder Doskî Rûdaw, Duhok.